Belê we dît li Efrînê çi rû dide yanî guhertina demografî çi ye işte ev e. Ereban bînî li Efrînê bi cî bikî, xaniyan ji wan re ava bikî, wan li ser Efrînê qeyd bikî. Yanî xetera herî mezin ew e ku pirraniya xelkê ne Efrînê ne, nifûsa wan weke ku li Efrînê ji dayik bûne bi vî awahî nifûs ji bo wan hatine çêkirin. Zanyariyên taybet bi Tora Medyayî ya Rûdawê diyar dikin ku li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê projeyên avakirina mêtingeh, mustamere û komelgehên niştecîkirina Ereban, Turkmenan gelekî zêde bûne. Di van dawê de grafîk heye, li vê grafîkê binêrin bêhtir wê diyar bibe. Meselen niha projeya avakirina 57 komelgehan heye. 19 komelgeh hatine amadekirin, xelas bûne, neh komelgehên din jî kar li ser tê kirin yanî têne avakirin. Berê jî hejmarek ji mêtingeh û komelgehên wiha li Efrînê hebûn. Meselen ji wan kîjan in ji we re bibêjim. Meselen komelgeha gundê El Şamiyê roja 15 meha Yazdan sala 2018 komel komelgeyeke hevkariyê ji xelkê Xota li Efrînê hatibû avakirin. Qet yekê Efrînî jî di nav de tune bû. Ji Xota anîbûn wê derê bi cî kiribûn û ji wan re jî komelgehek ava kiribûn. Mêtingeha Afrazê ew jî li ku derê? Li Komeleya Beyan ya Qeterî Tirkî alîkariyên darayî pere jê re pêşkêş kirin û ew proje Ava kirin li ku derê ye? Li navçeyeke nêzîkî gundê Avrazê ye, ew jî gundekî girêdayî nahiya Mabeta ye li Efrînê. Mêtingeha Hec Hesenê li ku derê hatiye avakirin? Li navçeya Çiyayê Şewitî li nêzîkî çiyayê Qazil yan jî Qazilga, Qazilqay, Qazilga Qaziqlê li navekî Osmaniyan li wê derê kiriye. Li wê derê hatiye avakirin. Li derdora gundê Kefersefrê ye. Li ew jî Kefer gundê Kefersefrê jî gundekî girêdayî nahiya Cindirêsê ye. Ew jî li Efrînê. Mêtingehên li Şiyê hene. Ji destpêka sala 2021 ve hikûmeta Tirkiyê dest bi cîbicîkirina projeya avakirina sê mêtingehan mêtingehên niştecîbûnê kir. Kîjan in ewana? Meselen ew proje li ser sînorê nahiya Şiyê hatiye avakirin, li navçeya di navbera gundê Çeqela heta deşta Şadiya, ew jî li nahiya Raco ye. Grûpa çekdar ya bi navê El Emşat berpirsyariya wê projeyê dike. Mîtîngeheke din heye. Ew jî ji wan mîtîngehên ku li wê derê têne avakirin li navçeya Lêçê Tofê ye, li ku derê? Li deşta Sinarê ye. Yanî gundê Sinarê li wê derê heye. Li wê deşta gundê Sinarê ew der ew mîtîngeh hatiye avakirin. Komelgeheke din heye li navçeya li alî Şadiye ye, li deşta gundê Şadiye. Mîtîngeha Baflûnê heye. Baflûn jî Li ku kengî hatî avakirin? Roja danzdeh meha yanzdan 2020 hat dest bi karê avakirina wê mîtingeha Baflûnê hate kirin. Ew jî li ser çiyayê Quntarê Quntara çiyayê Baflûnê ye. Li gundê Baflûnê ê Kurdên Êzidî li Baflûnê berê Kurdên Êzidî hebûn lê niha ji ber êrişên çekdaran neman Kurdên me yên Êzidî li Efrînê. Gundê Kuweytî, gundê Kuweytî heye, binêrin navê Kuweytî li gundekî kirine li Efrînê, li ku derê li nahiya Şêrewa ye, li wê derê hatiye avakirin, ji nêzikî 300 malan pêk tê, 300 şiqeyan pêk tê. Mêtingeha Filistîniyan heye li wê derê. Berdevkê Rêkxistina Mafên Mirovan Efrîn Îbrahîm Şêxo ji Rûdawê re dibêje ku hikûmeta Tirkiyê li gundê Sûrikê li nahiya Raco, li gundê Dêrbelûtê û Mihemediyê her wiha kampekê li nêzîkî nahiya Cindirêsê li ser sînorê Bakurê Kurdistanê hejmarek mêtingehan ava dikin li wê derê. Mîtîngehên nû li navçeyê Şiyê hene, di navbera 250 heta 450 şiqeyên niştecîbûnê li wê derê têne avakirin. Ev jî çi li wan deran hene? Meselen ew şiqeyên ku ava dikin, yanî ew kesên ku li wê derê dikevine şiqeyan yan jî berpirsyarên wê wan şiqeyan, meselen navendên merkezên qursên Fêrkirina qursên Quranê li wê derê çê dikin, mekteban ava dikin, li wê derê zarokan dibin li wan fêrî qursan dikin, kursê Quranê dikin. Li wir mizgeftan ava dikin, dibistanan her wiha ava dikin. Bingehên tenduristiyê di nava wan komelgehan de têne avakirin. Kî ne yên ku wan projeyan bi cî dikin? Meselen rêkxistinên Tirkiyê ne, rêkxistinên Qeterî ne, rêkxistinên Kuwêtî ne, rêkxistinên Filistînî ne û rêkxistinên Seltenet Uman in. Yanî ev jî me nizanibû berê lê em vê dawî pê hesiyan ku Umanê jî yanî Seltenet Uman jî li wê derê hinek projeyan ji xwe re ava dike. Ev grafîk bi vî awayî bû tenê me hez kir hûn bizanibin li Efrînê çend komelgeh, çend mistewtene, çend wehde, çend şiqe ji bo wan Ereb û Tirkmenan têne avakirin.